Roja xêr gelî temaşevanê hêja, vê gavê em komelgeha Şaryayê ne gundê Girênpanê ber quba Şêşims in. Hewara me Şêşims bira dua ocaxa Şêşims ser temamiya milet hebe û vê gavê em vir hazir in bi bernama Welatê Kal û Bava. Em dixwazin nîşanê temaşevana kin nîşangê me Êzdiya quba û qube û ziyaretê me kerem kin em hev ra herin nêzîk da temaşe kin. Ber qubê vê gavê vira hazir nîne. Gelê temaşevana hûn temaşe dikin. Vir dev dorê quba Şêşims jî mezelê me Êzdiya ne mexberê me Êzdiya bira mikanê wan cinetî be reme elê goristîn be. Gelê temaşevanê hêja ku wisa pêşiya quba Şêx Şims li jêrê he nîşanga bîra xwat xwe kerem kin em herin tev re temaşe kin. Gelê temaşevana ev nîşanga pîra Fat e. Digo dikeve komelgeha Şiyaryayê gundê Dêrepanê. Dêrepanê. Bira dua ziyaretê me ser temamê me. Bira ziyaret piştivanê milet be, piştivanê temamê Êzdîxanê be, destê sar milet nekeve, em tu ferman nevînin. Ah gelê temaşevanan. Ziyaret mirazê we bike. Ew mirazê me ew bû me girt ku leke milet nekeve em pê qerzê bê nezî bikin. Gelî temaşevanê hêja em vê gavê komelgeha Şaryayê ne gundê Rikava. Û em mêvanê mala apê Xemoyê Silo ne û em gava dinê teva jî teva apê Xemo em çûn nava kampa geriyan nava çadira ku derê ku vê gavê miletê me penaberê me wira jiyana xwe derbas dikin wele gelekî xemgînî bû me re û temama milet re ez guman im em gelekî berxwe dikevin apo em xerîbiyê danin Em dûrî hev in lê sergotiya me her tim ser we ye, ser wan penabera çi bêjim xûna milet erdê nemîne keko. Û bernama welatê kal û bava kerem ke gotinê te ser ekrana Laliş TV milet me temaşe dike. Birayê Rostam tu bi xêr hatî îro ji Rûsya bo Başûrê Kurdistanê û bo komelgeha Şariya û te seredana Şingarê kir û seredana kampa Şariya ew ciyê şewitî. Em gelek memnûn in ji vê te'b û zehmeta te kişandî û tu hatî te xema miletê xwe hilgirt û tu hatî te tu di malê wan de û te bi çavê xwe dît. Erê wala. Û gelek xêr hatî û ser çava bêyî. Xwedê çavê te xwe ke vê gavê niha gunda gişk malê Êzdiyan e vê gavê cînar Hemû Êzdî ne. Komelgeha Şariyaş heşt gunda pêk tê. Heft gund û gundek Hewêrî jî ev heşt gund. Navê wan gunda kerema xwe. Sîna, Şêxidir, Şariya, Kelêbedir, Girêpan, Xerşenya, Rikava û gundek Hewêrî jî ev heşt gund. Heşt gund Êzidî ne, hemû wekî êk gundî ne, ferq nîne. Tifaqa vira çane Êzidîxana vira? Tifaq maşallah gelek baş a û alîkarê yek û du ne û kêmayeke kê hebit pê ve rat bên. Ev çadir şewitîn, xelkê ma û alem hikûmeta Dihok, xel yanî ji hemû mileta, ji hemû mileta hatin destê harîkariyê dirêj kirin. Xwedê xizmeta wan qebûl ke. Vê gavê apo na vê gavê çend qebîl çend qebîl gundê we de dijî? Çend qebîl di gundê me de an di komelgehê de? Ema komelgehê de yanî. Komelgehê Qayîdîna, Xaltîna, Dûmilîna, Dinana, Hewêrîna û hemû em em vê ferqê nehavênê Êzidiyatî û hawa Êzidiyatî û bes. Em xwe xwe jî wele Rûsyayê em dibêjin em Êzidî ne kurê bavekî ne. Aha ma tu ji. Eva navê bavan e dixwazim bêjim gerekî bê gotinê û gelek balkêş e miletê me re jî gelo ew qebîlê me berekê me wir vir. Wekî yek in. A rast e. Ma tu ji wê derê hinde rê tu hatî tu bi Êzidiyatî wê hatî. Erê wele. Apo min 20 tu tewa feqîr xêrî hûn hatine Ermenistanê Georgiayê hûn ber me hatibûn. Belê ez û feqîr eva berî berî fermanê em hatina Georgia em li mala Pîr Reso bûn em çûne mala Êzidiya li nik Pîr Dîmewan û em çûne ciyê Quba Êzî hêj çênekiribûn ciyê wê destnîşan kiribûn. A. Û wefdê mala Êzidiyayê Georgia hat du cara hata ba me li vê derê û me wan gerandin. Saeta we xweş. Wele gelekî çûyîn hatin hebe. Bi rastî eva pirsa tivaqê ye jî. Wekî mecal hebe gele xêrxwaz hene, gele camêr hene dixwazin miletê me dixwazin bên milet bibînin, bêne hecê. Lê mecala va jî girê daye helbet. Wext nîne gelek ev êş derket. Heke ne ji vê êşê va gelek hatin û çon dê heba. Gelek dê heba. Navê bernama me bernama Welatê Kal û Bava. Welatê Kal û Bava. Gotinê te sewa temaşevan û bernama Welatê Kal û Bava boyî wê fikrê. Ê bi Xwedê xweş fikre ya û da da ev nifşê nû bizanit bav û kalê wan welatek hebûn ew welat hêlayne ferman lê rabûyne û ne ji xweşiya xwe hêlayne. Ma êl êl Ermênya û Rûsya ew ew zar wê ê niho rabûy ew çî ji welatî zan heke tiştekî ho nebe. Rast e. Aha wekî vê fermana Şingarê û berî wê û xerabtêr û ew zanin ji kê derê hatîne û çi bi serê wan hatiye û çawa hatiye, bav û kalê wan çawa gehîtîne wî welatî ye. Ji bo vê yekê jî keko min got ev programana wek pirakî orta me we wê em ê haj hev hebin. Belê. Xwedê milet divê yanî heke ne van bernama bê ne van televîzyona bê ma kengî em ê yek û du bibînên hema ma carna me dibihîst digotin berî van televîzyona û van telefona wan digotin hema hindek êzîdî wê Rûsya heye. Ê me nizanî çend in, kê derê ne, çawa ne. Ê ewan wisa geleka digot hema me laliş dît ba. Ê nizanî laliş her kê derê ye îro tu hatî te laliş dît. Ê eva gelek baş e. Ya kesera kal bava bû jî ku bên milet bibînin, bêne hecê. Û rizqê wan neket û çon. Neket erê wele rê rê dirb daday bûn. Erê a. Wekû rê dirb daday bûn ti sûcê wan jî nebû. Belê. Û ez vê gavê ez welatê kal bava me rastî eva du heftê ez vira me disa hê çavê xwe ez bar nakim. Rast rast. Xwedê min bê milet neke ez hatim min qedrekî gelek mezin dît hirmet û siyanet ez guman bûm gerekî wisa ba em çimku gulya darekî ne em xûnek in îro birê me hazim eva du sal zêdetir e pê telefonê me hev re xeber da lê şikir îro me hev dît camêrî gelekî mêtir daye pêşiya xwe hat boy dîtina min tev ewledê xwe hatiye mirazê me ewledê wî be. Kerem ke Hazim can gotinê te jî birê min sewa temamiya milet tu xwe xwe şêxê Şêxmenda. Şêxê Şêxmenda yî. Xulamê te me birê min. Xêr hatî û mezî em miletê xwe nas bikin ê çi dewletê bê em dixwazin bêne li heca xwe da em hev di nas bikin kengê ewladê me yê ku di nas bikin kengê ewladê me yê qanûnê ê dînê xwe nas bikin gereka van Van kara em bixebitin ê weke te bixebitin kanalê Laliş TV bixebitê stûdyoka xwe heka bînê vê Iraqê gelek baş e. Çi li vir be çi li Şengalê be gelek baş e. Gelî birano hevinda nekin Xwişk û birî xwe komî ser hev kin Miletî xwe hûn bîr nekin Dînê xwe sûnenda nekin Gelî birano hevinda nekin Xwişk û birî xwe komî ser hev kin. Gelî temaşevanê hêja bernama Welatê Kal û Bava em vê gavê komela Şairiyayê ne gundê Rikava û wisa jî vê gavê ez ber quba Melek Şêxistin sekinî me. Eva quba Melek Şêxistin e, duayê ocaxa Melek Şêxistin ser temamiya Êzîdxanê hebe û wisa jî ez dixwazim serê xwe ber ziyaretê danim pêş temamiya Êzîdxanê ve. Duayê ocax û ziyareta ser temamiya milet hebe wisa vê gavê ez Duayê ocax ziyaretê me ser temamiya milet hebe gelî temaşevanê hêja. Ez xwe hesab dikim merîkî bextewar ku ev çend roj e ez digerim nava welatê kal û bava ber quba û ziyareta wisa jî pêş we temamiya milet va ez serê xwe ber wan ziyareta dihatim bira ziyaret duaçiyê temamiya Êzdîxanê bin. Bê qeziya bin bê neziya bin dîsa jî em ê programa xwe bernama xwe em ê bikişînin dîsa vira nîşangê me Êzdiya hene û em ê raberî temaşevanê xwe bikin. Her kes nizane vê dinê de em rêwî ne Em tim bê cî û bê xalî ne Gelî hevalno xerîbî zor e Xerîbî zor e her kes nizane vê dinê de em rêwî ne Em tim bê cî û bê xalî ne. Ax felekê te çima wa kir Miletê min hev bela kir Dê û zarok dest hev girtin Welatê dûr qesdê kirin Ax felekê te çima wa kir Miletê min hev bela kir Dê û zarok dest hev girtin Welatê dûr qesdê kirin.